Birêz Rêdîr Silêman Xamo ew alîkarê Rêveberê Giştiyê Rê û Pirên Dihokê ye li Dihokê digel me. Kak Rêdîr roj baş. Êdî rêya Baedrê û Dihokê gel û dê kengiyê te vekirin. Hema hem pêş xelkê Dihokê jî vevê dibîn. Tu zanî xelk li hîviyê ye erê. Belê roj baş, roja hewa û ya hemî bînerên Kurdistan 24 baş bît. Xweş halî ve. Piştî bêjîn par sal rezamendî li ser wê parça mayî ya Cotsaîdê pêk ve girêdana bajêrê Dihokê, paytextê Herêma Kurdistanê, bajêrê Hevlêrê ve tête girêdan, tenê ew parça ji êtî tê digehîte bêjîn teqatia ba Edrê, ew parçe 26 kîlometrên cadê bûn mabûn. Xweşbextane rezamendî par sal li ser hate kirin û kompaniya kar bo keftî dest bi karê xwe kiriye. Li dîf wî bernamê ku bêjîn bo hatiye danan pêşwext sê sal wekû mawe bo hatibû danan bo temamkirina vî projey lê xweşbextane xemxoriya kompaniya cêbecêkar û her dîsan xemxoriya tîmên me yên serperişt ji layê rêveberiya rêk û piran Dihokê ve rêja encamdana karî pêş ya bernameyê keftiye û nûke wekî di raportaja hewa de îşaret pê day, rêja encamdana karî gihiştiye zêdetir ji 73 sedê ku rêjeka geleka baş e, em şên bêjin nêzîkî du beramberî wê rêjê eva ku bername bû kar tê de bête kirin. Qonaxên karî qonaxên gelek baş derbas kirîne. Ji zalgeha bêjîn ji teqatia ba Edrê eger em bên heta parçayekê 9 kîlometrên cadê temam bûye û hatiye qêrkirin ya dîtir jî qonaxa duwê jî berev qonaxên dumahiyê ve çûye. Qonaxa sêyê jî nûke karê tê de tête kirin. Înşeallah pêşwext û pêş wî mawê bo hatiye destnîşankirin ev proje dê temam bîtin û kevte di xizmeta xelkê xweştiviyê parêzgeha Dihokê. Belê kak Rêdîr dema em niha dîmena li ser ekranên Kurdistan 24 dibînîn rêyekî gelekî xweş diyar e. Yanî cusayîdekî gelekî xweş û gelê bi qualîtî jî tê de encam da. Taybetî dema ku mirov bi Adirê derkeve berev Dihokê diçe ewî gelî hinekî zehmet bû lê bi rengekî kar tê de tête kirin gelek xweş e. Giringtirîn Tiştên nimûneyî di nava vê vê rêkê de ew madê tê tebkarînan, şêwazê dirustkirin, dîzaynê wê kenekê behs key? Belê ka kekar. Destpêka destpêkirina vî projeyê ser rasparda cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî tekezî li wê çendê hatiye kirin ku ev cadên têne dirustkirin hemî li dîv saloxetên endaziyariyên gelek baş û li dîv standardên cîhanî bêne dirustkirin. Wekî ya diyar ev rêka henê rêkeka şaxawî ya geleka sext bûye. Lê karekê gelek baş tê de hatiye kirin. Ew mewad û kerestên ku di vî projeyê de têne bikarînan hemî li dîv standardên endaziyariyên gelek baş û standardên cîhanî kar tê de tête kirin. Her dîsan ew tîmên bêjîn tê de kar dikin hemî tîmên profeşnal in. Karekê gelek baş tê de hatiye kirin û ez bawer im yanî xelkê parêzgeha Duhokê hemî wê şahdeyiyê detin ku ev projeyên di mawê kabîna nehê de hatîne encamdan taybetî di biwarê rêk û piran de hemî bi kualitiyên gelek baş hatîne encamdan û xizmeteka geleka baş ya xelkê parêzgeha Duhokê di vî biyavî de hatiye kirin ku şîn tiblên vê kabînê bi şêweyekê gelek baş diyar in li ser kertê rêk û piran. Belê, bi awayekî giştî em behsê Duhokê bikin, parêzgeha Duhokê kak Rêdî. Rewşa rê û piran çawa ye? Kî cih maye gelo ku hîn êdî di projeyê de kene cusayê? Tu zanî jî hemû qezayên Duhokê bi senterê Duhokê bi îdara serbixwe ya Soran ve rêyên du sayî din. Tenê deverek maye. Li Zawîte heta digehe Amêdgiyê. Ew rê jî rêyekê gelekî qerebalix e tu zanî. Bi wê rê gelo çi tiştê nû heye? Belê ka kekar, wekî ya diyar di planê me de bêjîn senterê bajêrê Duhokê, girêdana wê bi hemî qezayên sinorê parêzgeha Duhokê, her dîsan girêdana Duhokê bi îdara serbexwe Zaxo û bajêrê Hevlêrê û bajêrê Mîsil ve, evên henê ew in evên ku di bernameyê me de hemî bibine cûsayît, xweşbextane. Bi timambûna vê parça girêdana Duhok bi Hevlêrê ve. Bêjîn hemî cadên me dibine cûtsayî tenê ew parça cenabê te îşaret pê dayî ew jî ji parça em bêjîn siyaretîka heta digehîte qeza Amêdiyê û tête girêdan nahiya Şêladzê ve ew parçe maye ku bibîte cûtsayîd. Ew ê jî me wekû Rêveberiya Giştî ya Rêkûpir û Avadankirin û Niştecihkirinê li parêzgeha Duhokê kar li ser kiriye wekû qonaxa êkê. Ew parça bêjîn siyaretîka heta çîtin tête girêdan sersinkî ve wekû dîzayn hatiye kirin, hemî rêkarên xwe yên teknîkî derbas kirîne, dîzayna wê ya amade ye, vedîtin û nexşên wê jî hatîne dirustkirin û hatiye berizkirin bo cihetên peywendîdar. Şik tê danîne piştî temambûna evan rêkên dîtir bername ew e qonaxa êkê ew parçe bête duristkirin û qonaxa dîfra parça dîtir jî girêdana sersinkî û heta çî digehîte Amêdiyê û çîtin berev dêre li ku Şêladzê ve ew parçe jî bête duristkirin. Lê wekî cenabê te yê pê ageh ev projên henê projên stratejiyên gelek mezin in ku ji min gelek mezin in parey pê divên bo temamkirinê û ev rê bêjîn deverên henê Deverên şaxawiyên gelek sext in bi rastî jî. Yanî eger ez tenê wek data îşaret pê bidem noke de ew projeyên ku rêveberiya me, Rêveberiya Giştî ya Rêk û Pir û Avadankirin û Niştecihkirinê li parêzgeha Duhokê digel rêveberiyên bi ser Rêveberiya Giştî ve encam detin ku ji mêwana zêdetir ji 456 milyar dînaran noke proje di bûya vê cêbecêkirinê de ne. Her dîsan ew projeyên Di mawê kabîna neheya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de temam bûyîn û keftîne di xizmeta xelkê xweştiviyê parêzgeha Duhokê de ku ji mê zêdetir ji 528 milyar û û 777 milyon dînaran proje temam bûyîne. Yanî eger em van her du ku ji ma têkraya wa werbigirîn di serdemê kabîna neheya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de zêdetir ji yek trilyona dînarî kar biya vê rêk û piran sinûrê parêzgeha Duhokê hatiye kirin ku ev e xwe bi xwe ku ji mekê êkcar mezin e kar tê de hatiye kirin. Ji ber hindê jî wekû bername bernamê me heye ku ne bi tenê ew cadên cotsayî temam bibin belkû Cadê dîtir jî hemî bihêne baştir lêkirin. Bi taybet jî eger em bêjîn cadeya pêkvegirêdana Aloka bi zalgeha Bedrîkê ve ku bi rastî jî ew cade renge bêjîn muwasfatê wê û ewê wê temenê wê bi ser ve çi bît pêdivî bi hindê bîtin bête upgradekirin û cadeyeka baştir bête durustkirin. Ew jî di bernameyê me de ye û kar nûke li ser dîzaynkirina wê jî tê kirin. Belê, birêz Rêdîr Silêman Xamo, Alîkarê Rêveberê Giştî Rê û Pirin li Duhokê. Gelê spas kak Rêdîr.